و گوت قی آمد سپور درکه به لیگا یکمین و تشتک خوش بنا لی تشتکو ستونه یه اره آمد سپور درکت لیگا یکمین جعالی هست و کیفا مهات لی جعالی بیریکه و نوسایه و تأثیر لبیریکا مبکه ام قالا چه دکن؟ ام قالا پاسولیک دکن مثلا اوه دلیگن دویمین و سیمین ده پاسولیک تونه تو دوچی بلیت خود دستینی و تو دوچی ماچا خود تماشد کی لی لیگا یکمین و لیگا سوپر ده تشتک بنابه پاسولیک هیا جبر کو آنها دروژه با تماشاوانن آمد سپوره ده مگو 3 دقیقه خواه امجبو ویگه وقتینن پاسولیک karteki weki kartên bankayê ye tu pere didî tu dibî endamê wê ji tera kartekî diştînî çawa dikî tu dikevî malpera wan navê xwe qeyîd dikî TC'ya xwe navnîşana xwe telefona xwe tiştê wisa tu qeyîd dikî di nav 2 hefteyan de ew kart ji te re tê ew kart bikeyî çi tê ew kart nebe teqez tu nikarî herî maçê tu nikarî ji ewlehiyê derbas bibî bilêtê te hebe jî bê pasolîgê di lîgên yekemîn û di Süper Lîgê de tu nikarî herî maçê loma anha mijara me pasolîge mecbûr yên ku bixwazin herin maçên Amedsporê wê pasolîgê bigirin pasolîk her sal tê nûkirin ev jî heye ne salek her sal tu mecbûrî bibî endam û pere bidî perekî hewan te ye wisa çêkirine belkî li welatên din tune ye lê li Tirkiyê tu mecbûrî bistînî û wê pereyê ji te distînin em Amedsporî jî em ê mecbûr vê bistînin paşê em ê bilêtê xwe bistînin bê pasolîk bilêtê we hebe jî hûn nikarin bikevin maça loma anha mijara sereke girtina pasolîgê ji bo ku herin maçan temaşe bikin dibe ku pasolîgê we ê tîmên din hebe lê ê tîmên din hebe jî bi wê tu nikarî herî maçên Amedsporê ê Amedsporê tu bigirî tu nikarî herî maçên din axir maçên din me eleqedar nakin lê yê Amedsporê lazim e ji bo vê yekê em derbasê Lîga Yekemîn bûn kêfa me hat lê wê hêzê de ti pereyê me herin mixabin rewş ev e